سلاوی ور باش شف باش لدوری که هنلین اگر روز به روز آوازی بخیر روز باشه وانو هی بیدار منتب باشن سلامتن تفازم دیسا سپاس بکن جوارا جبر علاقه ویش بو وی کانالمه هون هر هبن مالا وی آوا چند نوچه ین کم آماده کنه تفازم جوارا پیشکش بکم پیشراجی چند انالیزین مهنه شیرو وی مهنه که دولت ترکیل پیچیه حقیقتا هوانو بزانبن که روزی به سدان پیام جمراتین ملت جمعت پرسد بیجه پیواجوی چه و بچه قدر پیواجوی چه ببه هوالین ما فرماندارین ما روبرین تفجیر آزادی چه واد کرن باوری به دولت ترکیه بینن هوانو راحت بن تشتکی وسطونه تو روبری کی تفجیر آزادی باوری به دولت ترکیه ناینه پیواجوی کی هی دست پیکریه دچه حتی کدری چو کسی پیشتا خواب پیواجوی و گری ندایه کسی باوری به دولت ترکیه نانیه زاروکێکی کورد جی باوەری بە دەولەتە ترکیە ناینێ تشتێکی وسەتونەیە ڕەحەت بن چەند شیرۆڤێ me hene di kîjan şertan de dewleta Tirkiye dikare samimiyeta xwe îspat bike hetan ha nekiriye hetan ha tu gavekî ku dewleta Tirkiye bi wê gavê samimiyeta xwe durustbûna xwe îspat bike tuneye li holê tuneye ji ber vê hinekî rehet bin vanaliye de em hema dest pê dikin yek ji tiştê ku kêfa min jê re tê hevano wextê ku em vê derê şîroveyekî dikin tiştekî dibêjin piştî du sê mehêdin gotinê me wextê derdikevin şekil digirin pir kêfa min tê ya din jî hin gotinê ku em li vê derê dikin şîroveyên ku em vê derê dikin wextê ku em dîsa piştî çend hefteyê din ji devê rayedarên me ên Kurd dibîsin pir kêfa min tê wekê numuneya Afrînê li ser masaya müzakerê bi dewleta Tirkiye re bi Sûriye re tişta yekem ku divê were axaftin vekişîna ji Afrînê a dewleta Tirkiye niha İsrail ketiye başûrê Sûriye wê derê kontrol dike rêya jî kimlik jî nasname jî kontrol dike wesaytan destsekinandin xuya ye êdî wê derê kontrol dike xwezî İsrail zêdetir pêş biketa bihata heta Swêda ji wê derê zêdetir pêş biketa heta dêrê zorê bihata seranserê Sînorê Ürdün Iraq Sûriye kontrol bikire heta dêrê zorê çima nebe Wezîra çi digot korîdora Dawût we digot ne ew korîdor xwezî vebiya hêzên Amerîkayê Rojavayê Kurdistanê û İsrail wê demê digihîştin hevû de çima nebe eger çi ve çi zirara Kurdan heye qet tu zirara Kurdan tune hevano Sûriye heta ku di destê çeteyan de be Sûriye heta ku dibin kontrola dewleta Tirkiye de be bila dibin kontrola İsrailê de be ne mesele ême dijmeniya me û İsrailê tune ama dijmeniya me û dewleta Tirkiye heye hem jî dijmena hekî pir qedîm e kûr e dewleta Tirkiye hebûna xwe li ser tunebûna Kurdan ava kiriye ji ber vê yekî problema me heye heta ev dewlet hin neweşe yani hebûna dewleta Tirkiye heta ku hebe milletê Kurd îflah nabe çünkü hebûna dewletê li ser tunebûna Kurdan e ji bo Kurd hebe divê dewleta Tirkiye tunebe ji bo dewleta Tirkiye hebe divê Kurd tunebe tiştekî wisa çêkirine yani acayip tiştekî pergalekî wisa çêkirine em mecbûrin tunebin hevalên ku li Bakurê Kurdistanê li bajarên Tirkiye mektebên Tirk xwendine tê bîra we yek saetekî yek deqeyekî we behsa dîroka Kurdistanê kiribe mîrektiyên Kurda kesayetiyên Kurda di dîrokê de hebûna Kurdan di tarîxa Tirkiye de qet we xwendiye we bîstiye û rasatine li mekteban yek rojekî we dersa Kurdî dîtiye li mektebên Tirkan lê hûn çi dikin hûn weke zarokên Kurdan weke însanên Kurd hûn ji heft bavana hûn heftê bavê Tirka fêr dibin ji Asya navîn bigire heta Anadoliyê hemî dîroka Selçukiyan Oğuzan ya ji ber vê yekê wextê ku Kurd hebe tarîxa Tirkan hildiweşe tarîxa wan derewe hevano ez îro dixwazim ji we re behsa samimiyeta dewleta Tirkiye bikim di vê pêvajiyê de di dans û dîlana dewleta Tirkiye ya bi Kurdan re çi qas samimiyet heye û divê çi bike we goterê
و گوت به اری تمامه yadin jî hevano manşeta me ev e Dewleta Tirkiye gelo amedekariya darbe dike. İşaretî wî hene tune em behsa vê dikin ya din jî li Rojavayê Kurdistanê bi tonan çek û cebilxane hatine. Bawer bikin ev hefteyekî ye hema her şev balhirgir, tir, kamyon û çi dibe bila bibe balafir sîstema parastina hewayî her cure çek û cebilxane tê li Rojavayê Kurdistanê bicih dibe. Kî tîne Amerîka tîne. Ji ku derê tîne em nizanin. Ji Iraqê derbasî Rojavayê Kurdistanê dike. Ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dike. Gelo ev çek û cebilxaneyên Amerîkayê ne ku heta niha li Iraqê bûn wana vê dikişîne Rojava yan wana ji Amerîkayê tîne. Ew meseleyekî dine. Em zanin balafir jî tên datînin. Pir dû nûçeya de cih nagire ama em zanin amedekariya çi ye? Amerika jî bawerî bi dewleta Tirkiye nayîne. Amerika jî bawerî bi Ahmed el-Şara nayîne. Her çend îro ez ê cih bidim daxuyaniya Donald Trump ya di derbarê Ahmed el-Şara de jî lê nerast e. Yani Donald Trump siyasetê dike. Donald Trump hevano telefonê serokê Venezuelayê kiriye Maduro. Pêşî em cih bide vê nûçeyê ji ber ku muhîm e hindik mabû şer derbikeve. Em naxwazin şer derbikeve li Amerîkaya latîn. Em naxwazin Amerîka êrişê Venezuelayê bike. Gelo Amerîka tevê gefên xwe jî dixwaze bi Venezuelayê re li hev were. Serokê Amerîkayê Donald Trump ra gihand ku ew bi serokê Venezuelayê Nicolas Maduro ra axifiye bi telefonê. Trump doh di balafira xwe de rojnamegeran ra axivî. Got ez nabêjim tekîliya min a telefonê bi Maduro ra baş bû ya xirab bû. Ez nakevim wê babetê. Dewletên Yekbûyî Amerîkayê bi hinceta ku Nicolas Maduro qaçaxçîtiya narkotîkê dike gelek esker li Karayîban bicih kirine. Beriya niha Donald Trump gotibû divê asîmanê Venezuelayê were girtin. Rêveberiya Venezuelayê îdia kir ku Amerîka ji bo êrişa li ser welatê wan li maneyan digere, li amedekariyan kiriye ji bo hincetekî bibîne êriş bike. Senatörê Komarî yê Amerîkayê jî Mulen navî wî Marwayne doh di bernameyekî de eşkere kir ku Amerîka imkan pêşkêşî Maduro kiriye yani şansekî daye wî welatê xwe biterîkîne biçe Rusya yan jî biçe deverekî din yê cîhanê îltica bike. Maduro diçe naçe. Tiştekî wisa tune. Di vê naberî de hevano Donald Trump dîsa pestê Ahmed el-Şara da got ew bi dilsozî kar dike. Serokê Amerîkayê Donald Trump di derbarê peywendiyên Sûriye û İsraîlê û rewşa dawiya Sûriyê peyamek belav kir. Trump got Amerîka ji xebatên li Sûriyê gelekî razî ye. Em ê hemû derfetên xwe îmkanên xwe bikar bînin da ku hikûmeta Sûriyê ji bo avakirina welatekî rastîn û avedan li ser armancên xwe ê sereke berdewam be. Bigêje hedefa xwe. Yan jî bigêje hedefa ku me diyar kiriye ji bo wan. Donald Trump li ser tekîliyên Sûriye û İsraîlê jî got gelekî giring e ku İsraîl diyalogeke xurt û rast bi Sûriye re biparêze dayîne pê re çê bike tiştekî neqewimiye ku bibe asteng li pêşiya guherîna Sûriye. Donald Trump çi dibêje wekî din mi dawî li cezayan aniye cezayên li ser Sûriye ev yek bû yek ji wan tiştê ku bû alîkar ji bo pêşketina Sûriye. Baweriya min ew e Sûriye dikare rêbertî bike. Ji çi ra? Ji bo ku milletê wî ber bê aramiyê ve biçe. Gelek giring e ku İsraîl diyalogeke xurt û rastîn bi Sûriye re dayîne û biparêze. Ahmed el-Şara Sûriye û İsraîl bi hev re bibin xwediyê peywendiyeke demdirêj û pêşketî. Yani Donald Trump dibêje Ahmed el-Şara yani Colanî dixwaze Sûriye İsraîl bi hev re bibin xwediyê tekîliyekî baş bibin dost bibin kanka. Êdî hatî li ser xêrê be. Yani qet çavê me nabire lê dîsa jî hûn zanin
Hêzên artêşa İsraîlê li parêzgeha Qonetrayê ya Sûriyê derbasî du deverên cuda bû. Ev deverên nû ne İsraîlê bi cih dibe. Ajansa Fermiya Nûçiyaniya Sûriyê sana ragihand ku hêzeke İsraîlê ya ji 3 tankan û 2 wesayît ketine nava tevgerê 5 dikevin. Ev hêz derketine ser girê Ebu Qebîs ê li derdora gundê Eyn Ziwanê yê li başûrê Qonetrayê. Hala leşkerî ya demkîya vakirine li wê derê. Hêzeke din ya İsraîlê ber bi gundewarê başûrê Qonetrayê ve birêve ket li gorî çavkaniyên heremî hêzên İsraîlê li wê derê xaleke eskerî jî danîne, xalekî demkî ye û dest pêkirina milletê wê derê kontrol dikin. Çûn û hatina rewiyan ya wesayîtan kontrol dikin. Dewriyeke İsraîlê ya ku ji du wesayîtên leşkerî pêk dihat ji bajarokê Berîqayê ber bi gundê Kodenayê ve diçû. Ev meseleyên nû ne hevanno. Piştî çend rojan ji êrişeke İsraîlê ya li bajarokê Beyt Cînê yê li gundewarê Şamê pêk hat. İsraîl dem bi dem li gor kêfa xwe êrişê hin noxteyan dike li derdora Şamê. Piştî wê êrişê di navbera xelkê bajarok û leşkerên İsraîlê de pevçûn derketibûn. Hatta di encamê de 20 kes ji wê deverê hatibûn kuştin. 6 eskerên İsraîlî jî birîndar bûn. Ya rewşekî bi vî şeklî heye ka di vê naberê de hevanno tişta ku ez ji we re dixwazim bibêjim ev li aliyekî niha Amerîkayê dest pê kiriye çek û sîleh cebilxane dikişîne Rojavayê Kurdistanê. Me ev nûçe dîrek ji ciyê cihîn girtiye. Hevalên me yên li herêmê, çavderên siyasî yên li herêmê, milletên me ê herêmê ku xeber didin me ev agahî rasterast ji wan wergirtiye. Yani di çapemeniyê de hûn van tiştana nikarin bibîsin. Tune ye. Ne de rojnameyan de heye ne de ajansa de heye. Tenê hevalên me ê herêmê ji me re radgihînin. Ew çavdêrin. Di nava wan çek û cebilxane de ku Amerîka anîne Rojavayê Kurdistanê sîstema parastina esmanî jî heye. Hemî hêzên xwe yên li Iraqê xuyaye pey derpê dikişîne Rojavayê Kurdistanê. Di vê demê de ku İsraîl di nava xaka Sûriyê de pêş dikeve çawa ku me ji we re gavadin anî ziman ev dikare weke operasyoneke hevbeş jî were pênasêkirin. Yani İsraîl û Amerîka li temamê rojata navîn di nava operasyoneke hevbeş dane. Armancê wan hene. Yek ji wan armancan İran e. Lê ez dibêjim qey dema li hember İranê operasyon were dest pêkirin Rojava nakin bingeh. Nakin zemîna êrişa li ser İranê. Ez dibêjim qey tiştekî din heye. Di hedefê de dewleta Tirkî jî heye. Bila bizanibin. Dewleta Tirk di hedefê de ye. Yani Amerîka ji bo parastina li hember İranê ew xwasa çek û sîleh nayîne Rojavayê Kurdistanê. Eger wisa biye li Iraqê dima. Amerîka bixwaze li Iraqê dikare hemî baregehên xwe yên eskerî biparêze. Yani tişta ku em dibînin hêdî hîs dikin hevanno pêk de ew jî hêzên İsraîlê ji başûrê Sûriyê ve li seranserê sînorê Ürdünê û Iraqê hêdî ew ê bigêjin dêrezorê. Em viya dibînin û hîs dikin. Tiştekî wisa mümkün e di demên pêşme de çê bibe. Di destî wan de gelek hincet hene, bahane hene ji bo ku vê korîdorê vê bikin. Çi ne? Yek ji wan bahaneyan hebûna hêzên girêdayê İranê yê li Iraqê. Heştî şehbî dibe, hin hêzên din dibin. Gelek hêz hene. Navê wan aniha ez nizanim, nayê bîra min jî. Lê gelek hêz û quwet hene dijberiya Amerîkayê û İsraîlê dikin. Wana li Iraqê ne. İran wana xwedî dike. Ji ber vê yekê Amerîka jî İsraîl pir rehetî dikarin bibêjin ji bo parastina Sûriyê. Ji bo ku Sûriye nekeve bin kontrola van çekdarên girêdayê İranê. Ji bo ku ev çekdarên girêdayê İranê nebin tehdît li ser İsraîlê em ji Swêda yani herema Durziyan heta Rojavayê Kurdistan em heremê kontrol dikin. Yani sînorê Iraqê û Sûriye temamî tê kontrolkirin ji aliyê Amerîka û İsraîlê be. Veya tiştekî wisa dibe. Yani korîdora ewlehiyê mümkün e çê bibe. Dewleta Tirkiye jî dikare vê bike bahane bibêje ez jî li bakurê welatê xwe kontrola ewlehiyê dixwazim. Yani korîdora ewlehiyê. Ku heta niha dew dikir.
Hatta Tayyip Erdoğan'la Netanyahu yek bijani Rojavê. Lê êdiya û behane jî di destê dewleta Tirkiyeyê de nema. Dewleta Tirkiye tenê hebûna Partiya Karkerên Kurdistanê ji xwe re weke tehdît didît. Ew tehdît jî bi vê pêvajoyê re ji holê rabiye. Çi dibîne di destê wan de? Bahaneya qesê de. Ew jî zanin, dünya alem jî zane qesê de ne tenê artêşa Kurdan e, ne tu eleqa wî bi Partiya Karkerê Kurdistanê tune ye. Qesê de êdî perçeyekî artêşa Amerîkayê ye. Dewleta Tirkiyeyê yekî pir baş dizane. Lê dîsa jî dixwaze tune bike. Dîsa jî dixwaze daxilê nava artêşa Sûriyê bibe, tune bibe û pişt re bikaribin bi artêşa Sûriye re Rojavayê Kurdistanê dagir bikin. Ez niha têm ser vê meselê. Ez çend nûçeyê xwe pêşkêş dikim hevano. Niha em cih bidin gotina Tayyip Erdoğan vê êvarê derketiye tiştekî dibêje. Dîsa gotinên valane çima? Çünkü bengî hewana qanûnî tune. Ême hevano em Kurd êdî bûne xwedî tecrübe. Heta ku gotinekî zemîna wî ya qanûnî tune be, bingîha wî tune be, salem nebe ême em bawerî pê nayînin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan piştî civîna kabîneyê daxuyanî da û pêvajoya çareseriyê nirxand. Em dibêjin pêvajoya çareseriyê hevano. Tayyip Erdoğan û hemî derdorên dewleta Tirkiye dibêjin Tirkiyeya bê terör. Em bi xwe li gorî xwe navekî lê dikin ne resmî ye. Ji ber vê em jî wekî dewleta Tirkiye bibêjin piştî civîna kabîneyê daxuyaniyekê de û pêvajoya ku ew dibêjin Tirkiyeya bê terör nirxand. Erdoğan diyar kir ku ew di nava hewldaneke ji dil dane da ku yek ji astengiyên herî mezin yê li pêşiya aborî, aramî û biratiyê rakin. Dewere nebêje astengî herî mezin ya li pêşiya aborî û aramî û ewlehiyê û pêşiya biratiya wan Tayyip Erdoğan AKP bi xwe ye 23 sal li ser hikûmin aborî perperîşan bûye. Millet birçî ye, millet heqeten birçî ye. Bavekî bifikirin ku nikare ji zarokê xwe re tiştekî bikire, diyariyekê bikire, nikare malbat nikare bi rehetî nanekî bixwe. Yani sebep çi ye? Sebep hikûmet e. Hikûmet kî be ew e? Erdoğan balkişan ser pêvajoyê çi got ez hêvî dikim û bawer dikim ku kembera biratiyê ya ku em bi vê pêvajoyê li herêma xwe ava bikin wê hemû hesabên qirêj ser û bin bike. Ev kember wê lîstikên 100 salî xirab bike, deryên serdemeke nû vebike. Serokkomarê Tirkiye anî ziman ku ew ê bê ku bikevin xefika provokasyonan, bê ku teslîmê zimanê hêrsê bibin, ji bo vê armancê ew ê bixebitin, ew ê cehd bikin. Ez hema dîsa vegerim ser gotina wî, ev kember wê lîstikên 100 salî xirab bike, deryên serdemeke nû veke. Lîstikên 100 salî çi ye? Behsa çi dike? Mesela divan 100 salên dawiyê de kîjan hêzan lîstik li ser dewleta Tirkiye çêkiriye gotiye divê hûn biçin Dêrsimê bombe bikin. Mesela projeyekî derve ye yan projeyekî hundir ya dewleta Tirkiye bû. Kîjan hêzên derve zorê li Tirkiye kiriye ku biçin Şêx Seîd û hevalê wî darve bikin. Kîjan hêzên derve zorê li Tayyip Erdoğan kir ku komkujiya Roboski'ye pêk bîne. Kîjan hêzên derve zorê li dewleta Tirkiye kir ku heş bajarê me hilweşîne. Hemiye bidin aliyekî dayînin. Ew temam hat femkirin. Kîjan hêzên derve zorê li Tayyip Erdoğan kiriye ku biçe Efrînê serê kaniyê dagir bike û çekên kîmyewî bikarbîne. Kîjan hêzên derve. Kîjan lîstik hatin amade kirin. Tayyip Erdoğan çima mağdurî ya? Çiqas guneyê? Hêjî lîstik li ser dewleta Tirkiye heye. Dewleta Tirkiye hêjî ji Efrînê serê kariyê venakişe. Di nava lîstikekî de ye. Gunê ye. Manipüle dibe. Provokasyon e ne? Bi gotina wî. Yani provokasyon heye. Dewleta Tirkiye madem ki provokasyon heye Tayyip Erdoğan tu çima ji Efrînê venakişî? Askerê xwe çima ji serê kaniyê venakişînî? Madem ki provokasyon e. Zimanê hêrsê çi ye? Zimanê kîn û nefretê kî ye? Çi ye? Herî zêde kî bikartîne? Mesela em medeniyetê nîşanê te didin, mafê mirovan nîşanê te didin, em dibêjin eger tu vê kişî aramî çêdibe, însan diçin ser zeviyê xwe, ser mal û milkê xwe, binêrin vê nîvirê mijwara bülten pêşkêşkirî herin lê binêrin.
İnsanekî me Kurd ve geriyaya Efrînê mala wî dibin destê çeteyan de ye. Wê derê kirine baregeh ji xwe re. Ew mirovê me ê Kurd bi tevê zarokê xwe malbata xwe xwespartina dikanekî bê av, bê elektrîk, bê tuwalet, bê banyo, bê serşo. Mala wî jî weke saray, weke qesrekî ye zemanê xwe de çêkiriye bi keda xwe. Niha biye baregeh di destê çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyeyê de. Êma dibe însanekî mîna Tayyip Erdogan di nava zulmekî wisa de be. Bu be sebebê vê zulmê. Bu be sebeb ku 500,000 Efrînî li derve li sürgûnê bin nikare ji me re behsa provokasyonan û zimanê hêrsê û kî nefretê bike. Nikare. Pêşî divê xwe pak bike ji wî zimanê. Pêşî divê xwe îspat bike û vekişe ji Efrînê. Tayyip Erdogan teqezî li ser kevneşopiya dewletê hukûqa biratî kir û got çi Sünnî, çi Şiî, çi Kurd, çi Ereb, çi Tirkmen. Sibê dema serê me bikeve tengasî em ê dîsa li deriyê hev bidin. Erdogan di dawiyê de got em li hember torên kaosê yên ku dixwazin em wenda bikin serkeftina bi biratiyê diparêzin. Vana çima gotinê giloverin hevano, vana ajitasyonin, vana propagandanın. Mesela çi Sünnî, çi Şiî, çi Kurd, çi Ereb, vana gotinê giloverin, çi Tirkmen. Çima dereve hevano. Tayyip Erdogan kengê tişta ku ji bo Sünniyan dixwaze ji bo Elewiyan xwestiye. Kengê. Bütçeya ku diçe ji Diyaneta Tirkiye re çiqasî wî ji Elewiyan re hatiye veqetandin. Sıfır. Çend milyon imam hene, mele hene ji Sünniya re xizmetê dikin. Çend hev dede hene ji Elewiyan re xizmetê dikin. Maaşê çend hev dedeyan ji Diyanetê tê ji wan re. Sıfır. Ji ber vê yekê gotinên derewin. Mesela dibe çi Şiî, çi Kurd, çi Ereb, çi Türkmen. Yê ku gotin bila Sûriye bibe komara Erebî Tayyip Erdogan bixwe bû. Çima îro rabiye dibêje çi Kurd, çi Ereb, çi Türkmen. Yê ku doh digotin Türkmen birayê me Türkmen dibin xeteriyê de ne. Ew der welatê Türkmenan e bila bibe Türkmenistan yan jî navê wan çi bû? Ji bo Türkmenan navekî lêkiribûn. Vana hemî derewin mesela nikare me bixapîne. Meriv Kurdekî nikare bawerî bi van gotina bîne. Tayyip Erdogan nikare bêje çi Kurd, çi Ereb, çi Türkmen. Em tev dizanin ku Tayyip Erdogan û dewleta Tirkiye ferqiyê dixin di navbera Kurd û Türkmenan. Li Rojavayê Kurdistanê dişûna Kurdan de Türkmen hebûna îro wisa dikir. 1 Oktoberê de êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kiriba û milyarekî dolar zerar dava wê derê. Hebûna hêzên eskerî yên Türkmenan ji xwe re weke tehdît bidîta. Ji ber vê yekê em dibêjin vir. Tayyip Erdogan tiştek ku ji bo Tirkiyên Qibrîsê dixwaze ji bo Kurdan jî dixwaze? Na. Madem ki ji bo Tayyip Erdogan Kurd û Ereb yekin, çima nabêje werin em navê Sûriye bikin komara demokratîk ya Kurd û Ereb? Ereb Kurdistan, Kurd û Ereb fiq nake. Madem ki Türk û Kurd li ber çavê Tayyip Erdogan yekin, çima navê Türkiye nake Kurd Türk Cumhuriyetê? Ji ber vê li hember Tayyip Erdogan dî zarok jî tunene, însanê cahil jî tunene, milletê Kurd, milletê herî siyasî zana ê rojheta navî ne. Ne Ereb dikare xwe bigînîne, ne Türk, ne Türkmen, ne milletê din. Lê problem hevano 100 sal berê xetaya ku çê bîye, em nikarin ji wê xetayê bifilitin. Ew xetaya ku anîn serê me ji mesela Lozanê vir va
ew xefikekî ketiye pêşiya me pêlê kiriye nîgê me niha xefikê de ye. Em birîndarin, em kulekin. Ev kulekbûna me, ev birîndarbûna me, ev xetayê ku em ketine navê ji ber bav û kalê xwe nîşan nade ku em cahil in. Nîşan nade ku em nezanan e. Tenê tiştekî heye hevano ew jî psikolojîk e. Yani tirsekî dewleta Tirkiye li ser me heye. Rast e. Yani ew jî aliyê psikolojîk e. Ama îcab nake mirov bitirse. Ez dibêjim qey mirov bala xwe bide ser milletê xwe gotina şerê gel ê şoreşkirî pir muhîm e. Ez qîmetê didim. Mirov wan aliyan bi pêş bixe. Mirov raperîn û serhildana gel daîma derxe pêş. Ew jî ji ber hin kêmasiyên me milletê Kurd dibe ku hinekî xeyîdî bê li Bakurê Kurdistanê raperîn hinek ji bo çê bibe dibe tiştên pir girîng hebin. Wisa nebe zehmet e. Em bidomînin hevano ji ber vê Tayyip Erdogan nikare bibêje. Yani çi Sünnî, çi Şiî, çi Kurd, çi Ereb, çi Türkmen sibê dema serê me bikeve tengasiyê em ê dîsa li deriyê hev bidin. Bi vî awayê hevano niha tişta ku em dikarin jê derbixin mesela hevalên me pir ji me re peyam dişînin, peyamên deng jî dişînin. Dibêjin hevano di vê demê de ku dewleta Tirkiye xwe îspat nekiriye, tu gav navêtiye em çawa dikarin bawerî bi dewleta Tirkiye bînin. Ê min ez hin tiştan ji we re bibêjim hevano. Mesela ez jî çardeh mehin pêvajoyê dişopînim. Hûn bi xwe şahidin ku min tim piştgirî daye pêvajoyê. Hûn bi xwe şahidin ku ez tim li hember şerê çekdarî bûme, têkoşîna çekdarî bûme. Dîsa li gel wê yekê me ku milletek divê were parastin ji alî zarokê xwe be. Tu car naxwazim asayîşa Bakurê Kurdistanê bi destê zarokên Tirkan çêbibe. Tu car naxwazim. Li Bakurê Kurdistanê pêdivî bi asayîşî heye, heye. Pêdivî bi hêza polîs heye, heye. Pêdivî bi eskerî heye. Madem wisa ye çima ne ewladên me û ji ewladên Kütahyayî tên Bakurê Kurdistanê kontrol dikin? Vaya ji bo me tecavûz e, zulm e, heqaret e. Tu rêvebirekî Kurdistanî nikare vê yekê pêşniyazê me bike. Tu Tirkekî nikare me îqna bike. Nemümkün e. Tayyip Erdoganê ku dibêje çi Kurd, çi Ereb, çi Türkmen nikare ji me re bêje tu gerî zekalî, tu ehmeqî li Bakurê Kurdistanê tu nikarî asayîşa xwe pêk bînî ez ta ji Tirkiye ji te re însana dişînim. Nikare bibêje. Em li welatê xwe Bakurê Kurdistanê bi zimanê xwe perwerdehî dibînin, bi zimanê xwe dîroka xwe dixwînin ne dîroka Tirkan. Em ê coğrafya xwe bi Kurdî fêr bibin. Em ê matematîk, kîmya, biyolojî, mirovahî, medeniyet her çi be, felsefe em ê bi Kurdî bixwînin. Zimanê me dewlemend e. Em bi zimanê xwe dikarin felsefe jî bixwînin, matematîk jî bixwînin. Hemî ilmê heyî bi zimanê xwe bixwînin. Wextê ku di medreseyên Kurdistanî de hema ji hezar salî vir va bêjin. Tişta ku em dizanin. Qet nebe mesela wan rojan sempozyuma Melayê Cizîrî çêbû. Qet nebe em dizanin ji dema Melayê Cizîrî vir va medreseyên Kurdî hene Kurdî zimanê ilm e. Zimanê zanyariyê ye. Qet nebe em wî dizanin. Madem ki wisa ye kîjan Tirk, kîjan rayedarên Tirk dikare were me îqna bike ji me re bibêje zimanê we ji bo îlim, zanyarî, felsefe têrê nake, bi kêr naye ka zimanê me bikarbînin. Yani vaya bê exlaqî ye. Tiştekî wisa kesek nikare pêşniyazî me bike. Aha vê derê hûn şahidin. Em bi saetan vê derê daxivin em behsa siyaseta herî Kurd dikin. Yek rojekî em têda dimînin, yek rojekî em xwe şaş dikin, yek rojekî em li gotinekî cuda digerin? Na. Çima? Kurdî dewlemend e. Bes mirov hakimê Kurdî be bes. Mirov Kurdî bixe bin kontrola xwe,
و حتی مروف دولمند بکه بنیرن هوانو اجورات شک بیجم هواله می روزنامه‌گر هنه نه نویسکارین مه هنه نه قاشو ایمنه اما به ترکی بنویسینه نویسکاره کی نزانم هواله نویسکار دنا بابا هنه نویسکاره کی جبو رمانه کی بنویسینه جبو بکار به چیروکه کی سرکفتی بنویسینه به صدان جاران دچه لفرهنگان دنیره لیکولین دیگه گوتنی جدا دیگره اتیمولوژی وان دیگره اب گوتن ج کدری هاتیه کوکاوی چیه ج چته خدمتی دیگه ج چرا کی جان زمانی بکار بینه جوی زمانی را خدمتی دیگه تو رمانا خواه به ترکی بنویسینی تو مجبور دبی خدمتکاری یعنی خدمتکارا زمان ترکی مجبوری چارته تنه چونکی تو نچیروانه یعنی نچیروانا گوتنایی تو گوتنا برهفدکی تینی دهونه شکل داده جه چیروکان دردخی رومانان دنویسینی استتیک جه دردخی یعنی بدوبون بدوی زمان خدمتك نه خدمتك پر پیروزه ها توش چرا کی زمان کوپه دنویسینی اگر ترکی به تو خدمتکاری ترکی تو نه نویسکاری کردی تو نه روزنامه‌وانی کردی تو خدمتکاری ترکی yani ez anha sucbar dikim kesî ez rojnamevan bim mesela ez rojnamevanê Kurdî axê bim ez wextê nûçeyek dinivîsînim ez kevim ferhengan li Kurdî digerim ez dibêjim îro ez ji hevalê xwe re çi pêşkeş bikim hevokek çawa cuda xerîb bikarbînim ku hevalê min jî hez bikin bibe sürprîz mesela gava din nîvrê min çi ji were got serfikrî me gotina serkeftin û serfirazî feqiya wan çi ye merû çi wat kare ji hev cuda bike di kîjan şertan de merû bi ser dikeve di kîjan şertan de merû serfiraz e çima ez vana dipirsim çünkü ez xebatkarê Kurdî me xebatkarê çapemeniya Kurdî me xebatkarên çapemeniya Tirkî welew ku sibê heta êvarê behsa dawa Kurd û Kurdistanê bike welew ku rabe ji min re bibêje pêdiviya milletê Kurd bi serxwebûnê heye serxwebûna herî yani netewperestێkî Kurd be jî dema ku Tirkiye axivî Tirkî roman nivîsan ji Tirkî re xizmetê dike ew qasa net û zelal Yaşar Kemal însanekî Kurd e însanekî baş e însanekî qedirbilind e ama mixabin nivîskarê Tirkî bû heta xweş e hûn ji min re bibêjin Yaşar Kemal Kurdî difikrî Tirkî dinivîsan ya ji min re çi kîjan zimanê difikrî di dawiya dawiyê de anî ji estetîka zimanê Tirkî re xizmetê kir nekir kir zimanê Tirkî bi pêş xist İbrahim Tatlıses Kurd e heta xweş e ji Tirkî re xizmetê kir bi dengê xwe herî xweş xizmetê ji Tirkî re kir tam berûva jî şivan perver çi kir tam berûva jî ma şivan perver biçiya di cîhana müzîkê a Tirkî de stran bigota heft qatê îvo dikarbû mesafe bigirta ama hat xwe feda kir xwe fedayê zimanê xwe kir xwe fedayê milletê xwe kir xwe fedayê doza xwe kir ji ber vê yekê vana însanên pîroz in kêmasiya şivan perver heye bila hebe însan e însan her însan xwedî kêmasî ye ya mühim aliyê mirovan ê pozîtîf mirov derbixe pêş herkes însan e şaştî mirovan ê însanî çê dibin ama armanca esasî êdî nakeve kêmasî dikeve xıyanetê yani însanekî Kurdî bizanibe û rabe bi Tirkî xizmetê bike veya şaş e welhasil ez pir nekevim naxwazim hevalê me sûcbar jî bikim li ser vê yekî ama dixwazim hûn bizanibin çima ez hatim ser vê meselê jî nizanim çima ez hatim ser vê meselê ez ji ku hatim em ji ku derê hatin mijarekî ket navê ez wisa ew bûm yani hevando niha em basa pêvajoyê bikin ya baş niha yek hin îşaret em ji wê derê hatin yani hin îşaret hene bi me didin zanîn ku dewleta Tirkiye di vê pêvajoyê de ne durist e ne samîm e mesela em bijimêre wekê numûne em bidin em ji xwe re sohbet dikin yek
Devleta Türkiye bilajmera izah bike çima ji Afrinê çima ji Serêkaniyê venakişe. Mesela bilajmera izah bike me ikna bike mesela. Pêvajo hebe tune be. Devleta Türkiye anha bila me ikna bike. Arkadaş ez li Afrinê me Serêkaniyê me ji ber ku tu terorîstî, tu milletê min dikujî û tu li ser min gefî, tu li wê derî lewma ez müdaxale dikim. Tamam. Bila me ikna bike. Bila be ikna bike ku em terorîst in. İkna nake. Tamam. Çima ew qas insanê me mağdur kiriye, çima devleta Tirkiye rê nade ku ev kes 500,000 insanê me vegerin ser mal û milkê xwe li Efrînê Serêkaniyê mesela vê sermayê de. Bila me ikna ke. İkna nake. Ji ber vê yekê nesamî ye. Du hevanno. Goy ve li ser min e? Ji kerem xwe re. Em bi hev re bijimêrin. Em bi hev re bijimêrin. Devleta Tirk divê ji me re îzah bike. Çima heta niha tu siyasetmedarekî me ji zindanê bernedaye. Çima xebatên ji bo Kurdan, xebatên ji bo Kurdî, dew doza Kurd, xebatê me normal ku em dikin. Çima hêjî di çarçova suç daye. Ev 14 mehên pêvajoyê dest pê kiriye çima hê qanûnekî derneketiye nabêje ya xebatên ji bo Tirkçîtiyê çawa meşrû ne, bila xebatên ji bo Kurdçîtiyê jî ew qas meşrû bin. Her gencekî Kurd bila hestê xwe netewî rehetî bîne ziman. Bila ji bo wî bixebite, xizmetê bike, bila behsa azadiya Kurdan bike. Veya ne suç e? Çawa ku li İspanyayê Katalan dikarin behsa azadiya Katalonyayê bikin, bila li Tirkiye jî millet bikarbin behsa azadiya Kurd û Kurdistanê bikin. Ne suç e? Heta ku însanekî serî li şîddetê nede, dibe vana ji çarçova suç derê bikevin. Devleta Tirkiye dibe me îxna bike. Çima Kurdbûn suç e. Çima 10,000 insanê me de hepsê dane. Ez dibêjim 10,000, belkî zêdetir e jî nizanim. Ya sêyem hevanno. Devleta Tirkiye bilajmera îzah bike çima heta niha yek xetayekî xwe jî neaniye ziman. Beriya niha tiştî ku kiriye. Gava tiştî ku hemî mijmartin. Hilweşandina heyş navçe û bajarê me bigire heta roboskî. Heta şikênandina milê ciwanên me. Heta çi zanî sektora înşaatê, sektora restorantê li bajarên Tirkiye hemî di destê Kurdan de bû. Bi hatina Tayyip Erdogan re ev sektor hemî ji destê Kurda hate derxistin dan Laz û Qaradenîzliyan. Heta wan dere dibe Tayyip Erdogan van suçên xwe yek yek bibêje. Li xwe mikur were yani îtiraf bike. Wisa bêjin. Çima nake? Nake. Mesela hemî xeta û suçên ku dewleta Tirkiye li hember Kurdan kiriye, ez najmêrim, pir hene. Heta salek berî jî müzisyenê me li Stenbolê hatin qetilkirin sir ji ber strana Kurdî. Heta wî rojî zarokê me tên kuştin, qatil nayîne darizandin. Mesela hêjî di suçê xwe de îsrar dikin. Problem ew e. Wezaretên dewleta Tirkiye bi taybetî Hakan Fidan li ser navê Wezareta Karê derve ya Tirkiye wextê ku diçe derve û rojê li Îranê bû do. Çima îş û karê xwe temamî daye dijberiya Kurdan. Madem ki pêvajoyê dest pê kiriye, tu weke dewlet çawa dikarî biçî giliyê hemalatiyê xwe bikî? Çawa dikarî biçî giliyê rêxistinekî bikî ku pêra li ser masê rûniştî veya bêexlaqî ne ji me re bêjin. Xuya ye tu li pê dek û dolabanî. Mesela ez vê derê de dixwazim çi îspat bikim hevanno? Ez dixwazim ji we re îspat bikim ku dewleta Tirkiye ne samîmî ye, ne durist e, di vê pêvajoyê de li pê dek û dolaban e, milletê Kurd divê amedekariya xwe bike. Tevgera siyasiya Kurd divê amedekariya xwe bike. Çünkü Tayyip Erdogan, Devlet Bahçeli û dewleta Kur her çend di nava wan de nakokî hebin jî aniha
آمدکاریا پیواژویا پشتی پیواژوی دکن پیواژویا شر یا پشتی وی پیواژو آمدکاریا وی دکن وکی سالین در باس بی چواکو زور لحظن گری لکرن کو مفزین خواه بارگهین خواه چپرین خواه اینکو به سالان آمدکاری کربون ذخیره آنی بون ویدره کم کربون او قاس آمدکاریا مهم کربون باکوری کردستانه چواکو او درخستن دست فکرن قلقول آواکر همی قلقول خواه ایهلو اوسا پر پریشان بو خربه همی کرن قلقول مثلا yani her peyvajıyı bıkartının şu bu bıkarabın hep kedin peşkevin. Ne gidin peşkevin. Mesela Hakan Fidan çıma avqasa la Avrupa ile Amerika biye parsek le berderi xelki ji bo dijberiya Kurdan bik. Hevalê me jî hevalê me tevgera azadiyê birêvat bin ew jî êdî hatine ew jî timûsa dibêjin. Hêzên hegemonin, hêzên emperyalin gerek em buwan ra di nava aynî hevpeymaniyê de cih negir. Mesela madem welatên Avrupayê û Amerîka emperyalin xêra milletên herêmê naxwazin rêveberên dewleta Tirkiye çima li ber derê wan bûne parsê ji bo ku ev dewletên hegemon statûyê nedin Kurdan dewleta Tirkiye sibê hetayê warê lavê wan dike û amade ye her tiştê xwe pêşkêşî van hêzên hegemon û emperyal bike. Ji bo me Kurdan ji dewleta Tirkiye zêdetir mezintir hêzên hegemon û emperyal hene gelo. Ki vê dünyayê de dibe hêza hegemon bila bibe me eleqedar nake. Ki dibe hêza emperyal bila bibe em ne nêçîrvanên emperyalîst û hegemonanin. Em ne nêçîrvanê wan in. Ême em li herêma xwe ne kî êrişê me bike kî welatê me dagir bike ji bo me hegemon ew e. Ji bo me dagirker ew e. Ji bo me emperyal ew. Ji bo me hedef jî dibe ew be. Yani devleta Tirk di derheqê vê pêvajoyê de di nava xwe de çima nebiye yek. Mesela ev jî yek meseleyekî mühim e. Aniha di nava rêveberiya dewleta Tirkiye'de ji CHP bigire, MHP bigire, AKP bigire, gelek partiyên din jî. Di nava xwe de çend dengî wan hene? Ne. Bi dehan deng û rengên cuda hene. Cuda difikirin. Ê ji me re dibêjin terorîst elebaşi, ê dibêjin biçin îmraliyê, ê dibêjin neçin îmraliyê. Yani dubendî tune ye, hevbendî heye, pir cuda deng heye. Ama ji me çi dixwazin yek deng bin. Mîne hev bifikirin. Bila di nava tevgerê de tu dengekî cuda tune be. Bila televizyonên Kurdan de yek rojnamevanekî bila dengekî cuda dernexe. Çima pêvajo xira dibe. Ya ew hasasiyeta ku hûn ji bo cîhana Kurdî dixwazin. Ew hasasiyet nazikiya ku hûn di televizyonên Kurda da dixwazin di serî Çiyayê Kurdistanê di nava tevgerê de dixwazin. Êdî em dicirifin dengekî dernexin li hember dewleta Tirkiye. Êdî hindik maye em ji Baxçelî re bibêjin birêz Baxçelî. Hindik maye em ji Tayyip Erdoğan re bibêjin birêz Tayyip Erdoğan. Tiştek ku vê derê dixwazim bêjim ji bo hevok ji hev cuda nebe mijar neqete çima yek dengî em di nava xwe de dixwazin. Em êsîrî destê wan e. Çima em rê nadin ku ê me jî bila însanên cuda difikirin bila hebin. Ê xwedî hestên netewî bila hestê xwe bîne ziman. Nava milletê me de dengê cuda jî hene, hasasiyetê wan hene. Dewleta Tirkiye dibe hasasiyetên me li ber çavan bigire. Ha bila YouTube'a me nîşan bidin. Vê derê tiştê ku ez dibêjim ez ji ber xwe navêjim. Binêrin vê derê niha nehsit heval temaşe dikin. Yani ez garantî didim me ji nehsit hevalê ku li me temaşe dikim. Sedî nod û neh bi fikra me re ne. Şik û şüphê wan hene derheqê dewleta Tirkiye'de. Ji niyeta Kurdan em şikê nakin. Niyeta Kurdan saf e, temiz e. Hestiyar em tevdigerim piranî. Lê tiştek wî rojê Rezdar Cemîlbayî got bala min kişand yani ez bi xwe qîmetê didim ê. Digot em jî zanin. Em jî zanin. Dibe ku pêvajo serê xwe negire jî. Lê çima em di nav dane em jî diçin, em jî menfaetê xwe difikirin. Di vê pêvajoyê de heta sînorê ku em ê bimeşin em ê faydê rêxistina xwe, faydên milletê xwe, faydên netewa xwe bifikirin her heta derek. Me dît ku we dikeve xeterî em ê bêjin stop yani. Çünkü heta niha heqeten fîzîkmen em dibînin ku zirar negîştiye milletê me heta niha. Yani tiştê ku me jê zirar kiribe vê gavê tune ye.
operasyonên li ser Rojava Sekirîne, li ser Qandîlê Sekirîne temam e, me hinek nefes girtiye temam rast e. Dewleta Tirkiye gav navêtiye em behsa samimiyeta wan dikin. Em nabêjin pêvajo xirab e. Pêvajo pir baş e. Heta milletê Kurd tekoşîna xwe xwazî bi çekdarî nekira, bi şiklekî din bikira. Li hember dewleta Tirkiye bila li ser masê bi rêya diyalogê, müzakereyê şerê xwe tekoşîna xwe bidomanda. Xwazî wisa bûye. Me em jî antîmîlîtaristin qaşo, em jî vê yekê dixwazin. Lê ev nayê wê manê binêrin. Du tişta divê em tev li hev nekin. Ez ê vê şîrovek xwe paşê bidomînim. Du tişta em tev li hev nekin. Yek, şerê rizgariya netewî. Kurdistana azad, rizgariya milletê Kurd, tamam baş e. Ev tekoşîn e. Tu dikarî bibêjî ez tekoşîna xwe êdî bi çekdarî nameşînim, bi rêyên diyalogê bi siyasetê birêve dibim. Tamam. Lê tiştekî heye em nikarin tabîzan bidin. Bakurê Kurdistanê, asayişa Bakurê Kurdistanê, jendarmeyên Bakurê Kurdistanê, polîs asayişa Bakurê Kurdistanê divê destê Kurdan de be. Vaya eleqa wî bi tekoşîna li hember dewleta Tirkiye tune ye. Em behsa tekoşîna li hember mafya dikin, diz dikin, gendeliyê dikin. Mafya wextê were êriş bike ser malên me divê asayişeke be. Ew em dixwazin ji zarokê me pêk werin. Daeş sibê êrişê Bakurê Kurdistanê bike merû çawa tê bikuşe divê zarokê me, ewladên me vê tekoşînê birêve bibin. Her millet divê parastina xwe bi xwe bike. Ez behsa wî dikim. Ez behsa tekoşîna çekdarî nakim. Tekoşîna çekdarî temam tiştekî ye. Ew ê bidestekmendin. Ama asayişa me divê asayişa me be. Tang û top li Bakurê Kurdistanê hebin jî divê di nava destê ewladê me de bin. Baweriya me vî aliyê de bi dewleta Tirkiye naye. Yek ji usulên şaş e. Yani çima zarokê xelkî werin welatê min tang û top di destê wan de be. Tang û top ê dewletê ne, temam, bilê dewletê bin. Ama bila zarokê min bajon bixebitînin. Ew wisa ye. Serweriya axa Kurdistanê jî divê destê zarokê me de be. Vaya daxwazê me ne hevan no. Yani divê dewleta Tirk me îqna bike hevan no, çima zarokên Kurdan divê bi Kurdî neçin mektebê. Ez pir dixwazim îqna bim. Divê dewleta Tirkiye me îqna bikin. Ev 100 sale çima nehîştiye zarokê min bi Kurdî herin mektebê. Bila ji me re bêjin zimanê tevkirî tiştekî nayê bila me îqna ke. Yani divê dewleta Tirk me îqna bike. Çima divê em Tirkî zanibin. Çima Kurdî ji bîr bikin. Ez dixwazim îqna bim. Ez heta îqna nebim. Ez ê tê bikoşim. Ha, soz dewleta Tirkiye me îqna bike ku zimanê min ne dewlemend e, bi kêrî zanyariya min nayê, ez bi zimanê Kurdî ehmeq dimînim divê dünyayê de, ji perwerdeyê para xwe nagirim, soz em ê dev jê berdim. Wê demê em ê bêjin temam, ey milletê me Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê dev ji Kurdî berdin. Eger hûn Tirkî perwerde bibînin, hûn ê zana bin, hûn ê baqil bin, dev ji Kurdî berdin. Ji ber vê yekê ez bawer dikim nivîskarên me, hevalê me rojnameger ji bo zêdetir baqil bin, giranî din ser Tirkî. Ez bawer dikim aqil ji delingê wan dipijiqe wisa. Xuya ye, xuya ye. Ji awayê axaftina wan ji kenê wan xuya ye. Yaw nizanin bikenin van însan. Hemî însanên ku Tirkî daxivin nizanin bikenin yaw. Acayip tiştekî. Hemî dibin wisa generalên piçûk. Acayip însan. Kurdî xweş e ya. Xweş e. Millet gotina xweş xweş e. Xweş. Dewleta Tirkiye heta niha di tu babetekî de, di tu mijarekî de hewl nedaye baweriya Kurdan qezenç bike. Yani dewleta Tirkiye nabêje ya bi van însanan re min pêvajo daye dest pê kirin. Ka ez wekî dewlet hewl bidim van însanana qezenç bikim, van însanana îqna bikim. Derdekî dewletê wisa tune ye. Çend rêveberên Kurdan digire, wekî zemanê berê axa û bêg û şêx, wan îqna bike temam e. Êdin dibêje hemî temam e, bê îrade ne, ne mühim. Yani Kurdan say nake. Hesab nake yani Kurdan. İrade wan heye, rûmeta wan heye. Ya hürmet û rêz nagire ji Kurdan re. Ya derdê dewleta Tirkiye ku bawerî bide Kurda. Samimiyeta xwe ji wan re îspat bike. Di wê derecî de qîmetê nade Kurda. Di hedef wan de tenê rêxistin heye, bi şiklekî
dibêjin em wana muhetab bigirin, em wana iqna bikin êdin temam e. Hevano niha îja dema ku milletê me wisa piçûk dibînin, dewleta Tirkiye dibêje hin hevalê me jî ê Tirkiye axev dikevin nava wê xetayê. Dewleta Tirkiye dibêje madem min hûn muxatab girtin, vaya lütfekî ji bo we, vaya diyariyekî pir mezin ji bo we. Tiştekî pir mezin e. Di berdêla wî de hûnê çi bikin? Madem min hûn muxatab girtine, dibê hûn di berdêla wî de tiştekî bidin min. Çekê xwe bidin, teslîm bibin. Madî hûn dawa çi dikin ya? Ez weke dewleta Tirkiye min hûn muxatab girtine. Madî dawa we çi ye? Bawer bikin hevalê me rojnamegerên Tirkiye axev dikevin vê xetayê. Ne demek? Artık muhatap alınıyoruz. Yok ya. Ma tu avqasa küçük. Tu avqasa muhtacı devleta Türkiye. Ma çi yaptık ya? Ya tekuşina xwe bi serfirazî bidomîne, serbilind be, bi xwe bawer be, milletê tel pişta te ya. Yani meşruiyeta rewabûna herî mezin ew e ku mirov ji aliyê milletê xwe ve were qebûl kirin. Milletê mirovan bi gotina mirovan bawer be. Meşrûbûna herî mezin ew e. Rewabûn ew e. Muxatabî ew e. Muxatabê te milletê Kurd e. Daîma xîtabê milletê xwe bike. Dewleta Tirkiye tiştekî de. Tu wextê ku li ber çavê milletê xwe tu rewabî, meşrûbî, mezin bî, milletê te jî bi te re mezin dibe, dewlet mecbûr e were ber lingê te. Edet wisa ye. Ji ber vê ez hevalê me ku tim dewleta Tirkiye, çapemeniya dewleta Tirkiye, rojnamegerên nivîskarên Tirkiye mezin dibînin ez wana rexne dikim aniha. Yani madem me hûn muxatab girtine werin teslîm bibin. Ev diyariye ji bo we, ev lütfekî ye. Yani li Rojavayê Kurdistanê jî teslîm bin. Li her derê teslîm bin. Heta li Îranê, Rojava, Rojhilat li her derê. Wisa hedê xwe derbas dikin hevanno ev vanê Tirk dibe netirsin em ê we biparêzin. Halbikî ew jî dizanin ku em tev dizanin gur tu carî nikare bibe parazvanê pez. Di xwezaya wî de xwarnapez heye. Em basa gur dikin yani. Yani ev ne suçî gurê jî di xulqiyeta wî de, di tabiata gur de ew heye. Nikare bibe parazvanê pez. Ancak dikare pez bixwe. Mesela küçük ne wise, küçük dikare pez biparêze. Ama gur tu nikarî weke parazvanê pez wezîfedar bikî. Tiştekî wisa heye? Suçî wî ne yani? Xulqiyeta wî wisa. Dewleta Tirk nikare Kurdan biparêze. Ne mümkün e. Ji ber ku dîroka Tirkan li ser tune bûna Kurdan ava biye. Ya meşqa dirêj mecbura şîrovek kir yani. Yên mektebê Tirka xwendibin baş dizanin. Yani ji Anadoluyê bigire heta Asyaya navîn. Çi qas bavên dewleta Tirkiye hene, bavên Tirka hene, kalê wan hene. Yek bi yek navê wan tê fêrkirin. Hemî jî weke leheng nîşan didin. Qismekî wan ne bavê Tirkan e jî. Bavê Çîniyan e, ê Asyatîk in. Dîsa jî weke bavê xwe nîşan didin. Yani bavê xelkî weke bavê xwe nîşan didin. Weke qehreman nîşan didin. Hemî Tirk qehreman in çavê wan de. Mesela Atatürk bi xwe yani insanekî ne entelektûel e jî. Asker e yani. Emrê xwe de daîma asker bîye. Lê an hatînin pir mezin nîşan didin. 57 saliya xwe de miriye Mêrik. Di 57 saliya xwe de demekî çûye Fransayê, Fransî fêr bîye hatiye. Tamam. Belkî çûye Almanyayê jî, hatiye welatê Ewropayê jî. Ji xwe bingeha komara Tirkiye li ser wê ava bû. Li wê derê hate wezîfedar kirin. Lê wekî din daîma li cepheya li eniyê derbas kiriye wexta xwe. Yani dibe em bizanibin ku dewleta Tirkiye eger Kurdan qebûl bike, dîroka wê serûbin dibe. Sîstema perwerda wê serûbin dibe. Hil diweşe yani. Ez mesela rewşenbîriya Kurdan jî car din bibêjim hevanno.
Ew me behs kir herhalde. Bes ya dibêjim rewşenbîriya Kurdan dîsa jî kîfa were em dîsa hinekî çend kevirê din bavêjin rewşenbîrên Kurd ê ku Tirkî dinivîsînin em min uzanin hevaldo yek ji taybetmendiya min ew e min emrê xwe de şîddet bi kar nevaniye. Min emrê xwe de şer nekiriye. Ez nizanim şer kim. Ez wextê hevalê min ê zarokatiyê vekî hal min temaşe dikin tev dizanin cî ez lê şer çê nedibû. Daîma aramî hebû. Yani tu wextê werî bi min re şer bikî tu nizanî şer bikî. Mecbûr tu disekînî. Yani fîzîkî müdaxele tu nikarî bikî. Ji ber vê bi min re şer nabe. Ja gava min got were em çend keviran bavêjin rewşenbîrên me yani ew kevir avêtin jî ji min nayê. Ez nikarim. Rewşenbîrên Kurdan divê me îqna bikin. Yani weke dewleta Tirkiye. Çima bi zimanê xelkê dinivîsînin? Çima bi Tirkî dinivîsînin? Heval. Ya were me îqna bike mesela. Tu wextê radibî bi Tirkî YouTube çêdikî, tu wextê radibî bi Tirkî pirtûk dinivîsînî, tu bi Tirkî rojname derdixî, xwe weke rewşenbîrê Kurd nîşan ede. Mesela bibêje ez rewşenbîrê Tirkî me. Ez rojnamevanê Tirkî me. Wisa xwe pê nasê bike. Tu şîir binivîsînî hevalno, binêre ez ji were min gava din maqaleyekî 2021 ya Selîm Temo xwend. Min gava dixwend. Mesela tê de dibêje min şîîrek nivîsîbû bi Tirkî û ew çû ket ewekî. Ez bawer dikim di pirtûkekî de hat weşandin û di rojnameyekî de yan ji derekî de hatibû nivîsandin Selîm Temo bingehekî zexm ê şîîra Tirkî ye. Mesela tiştekî wisa yani ez sembolîk dibêjim tam gotin nayê bîra min. Di vê demê ez şoq bûm. Divê ez xwe welatparêz dizanim, xwe nivîskarê Kurd dizanim. Çewa Tirk ji me re dibêjin Selîm Temo yek ji hîmên bingehîn ê şîîra Tirkî ye. Ha dibê wê demê li serê min ket. Wê demê ez hay ji xwe serwext bûm ku ez ji Tirkî re xizmetê dikim, ji Tirkan re xizmetê dikim, ji armancên Tirkiye re xizmetê dikim. Çünkü ez bi şîirên xwe edebiyata Tirkî dewlemend dikim. Mana min tune ye. Ez çima çim zimanê xelkê dewlemend dikim. Şîirên xelkê dewlemend dikim. Derdê min çi ye? Şîir universel e. Gerdûnî ye. Ama zimanê ku tu bikartînî kîjan ziman be tu ji wî re xizmetê dikî. Îja ji ber vê yekê hevalno rewşenbîrên Kurdan divê me îqna bikin çima bi zimanê xelkê dinivîsînin. Çima bi Tirkî dinivîsînin yani. Ez dixwazim îqna bim heqetin. Çewa mümkün e yani însanekî çîrokekî derveyê siyasetê binivîsîne bike roman yani hêz û quwetê dide edebiyata Tirkî. Ne? Mesela bi fikre tu romanekî derveyê siyasetê dinivîsîne. Eleqa wî bi siyasetê tune ye. Bahsa xwezayê dikî, bahsa çîroka însanekî dikî. Ji bo tu romanekî wisa binivîsînî tu şev û rojan bi mehan heta divê tu biçî li gotinan bigerî. Hevokan saz bikî. Hevokan heta biafirînî. Cana merû hevokan bi xwe diafirîne. Kurdî de wisa ye, Tirkî de heye tune nizanim. Lê qet nebe merû berhev dike. Etîmolojiya wan merû lêkolîn dike. Merû tîne li hev dihûnê. Heqeten weke tablo merû çê dike. Mîna dantel dibe dirêse. Paşê jî radibe xwewekî nivîskarekî Kurd nîşan dide. Ez vêya ez qebûl nakim. Yani ew qasa xizmetê dikî şev û rojan ji edebiyata Tirkî re paşê tê xwewekê nivîskarê Kurd nîşan didî. Vêya em bavêjin. Baş e. Ji bo rojnamevanên Tirkî jî wisa. Yani bawer bikin hevalê me rojnamegerên Kurd ê ku Tirkî dinivîsînin 10 qatê Tirkan emek didin. Ket didin ji bo Tirkî herî xweş biaxivin. Ama dîsa jî bi kêr nayên. Dîsa jî şildim bildim wan e zimanê wan nagere rezîl û riswa dibin. Ez mijarekî din ji we re bibêjim paşê jî ez vegerim cem we hevalno. û zanim mesele çi ye? Meseleya darbê ye. Niha dewleta Tirkiye eger bi rêya CHP dewleta Tirkiye binêrin ez çi dibêjim. Dewleta Tirkiye eger bi rêya CHP
وکیل نشانده به امرالی تیوی معنی کسی به دوست و پر به حسانی دکاره MHP AKP سوجبار بکه ببیجه و به ترور را هفکاری کریه و پارلمان تویامه کرد پیلیستوک و شان برلینگ terör ele başı û dikare darbe bike. Ev ihtimal heye. Çima? Çünkü eğer devleta kur amedekariya darbe nekira dikari bu vekileki CHP veke sembolik bişanda. Devleta kur bu hasta dikari bu CHP tevli bikira. Dikari bu yani. Ama nekir. Xuyaya amedekari dikin. Sırf ne ev? Naha dedesi devleta Türkiye'de pilot nemane. Askerin paspor nemane. İmane çahav AKP'yin asker mane ev jî ne pisporin. Pisporên asker yên Kemalîst hene. Ji Ergenekonê wê demê hatibûn girtin, anha di artêşê de cih nagirin, ji endametiya Fethullah Gülen rêxistina wî jê re dibêjin FETÖ, ji wî hatine girtin. Bi dê hezaran asker îro di hepsê dane. Hemî jî pisporin, qismekî wan pîlotin. Niha tev di hepsê dane. Wextê ku merov gotinên Bülent Arınç ê dopêrbîne ber çavan ku dixwaze efyekê giştî derbixe û hemî ev askerên berê tev serbest werin berdan eva ya îşaretê wê yekê ku dewlet dixwaze hêdî askerên derdora xwe askerên ku ji AKP aciz dikin bîne ser wezîfê. Vana hemî amedekariya bengeha darbê ne. Aynı tiştî ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ji xwe ev di sê rojên e ji we re dibêjim. Dewleta Tirkiye niha hêdî ev pêvajoya li Rojavayê Kurdistanê dereng dixîne. Çi qas dereng bixîne ew qasa kar e. Heta ku konjonktûra siyasî guherî paşê Şamê tev dide sor dike amede dike bi hev re êrişî ser Rojava dikin. Di rojên pêşme de hevanno em ê li ser evê kur bibin. Devleta kur a Tirkiye ez bahsa AKP MHP nakim. Yani dibe ku ew jî bi devleta kur re di nava ittifaqê de bin yani rola polîsên baş û xirab bilîzin. Dibe ku AKP ji devletê re gotibe min ceza nekin ez ê bi şiklekî pekekî bînim lîstikekî pêvajoyê û ez ê cardim bi wan wext bidim wenda kirin bi şiklekî ez ê vê meselê safî kim. Dibe ku devleta kur wezîfeyekî wisa dabe AKP. Yani eger tu bi ser nekevî yani devleta kur ji AKP û MHP re bibêje eger hûn bi ser nekevin, hûn terorê têk nebin em ê darbe pêk bînin em ê mala we xirab bikin. Ji ber ku ev devleta kur ku em dibînin hevanno 10 salin AKP soz dide vê devletê. Dibêje îsal, sala pêşiya me em ê terorê tune bikin. Îsal, sala pêşiya me em ê terorê tune bikin. Tim ev soz dane. 100 hezaran çeteyê xwe perwerde kirin li Rojavayê Kurdistanê. Sirf bi vê armancê. İja her ku çû her ku zeman derbas bû Rojavayê Kurdistanê geş bû mezin bû. Her ku derbas bû tevgera azadiyê mezin bû. Her ku çû Dem Partî li Tirkiye mezin bû. HDP mezin bû. Devleta kur ji AKP aciz bû. Got tu bêkêrî her ku diçe terör mezin dibe, Kurd mezin dibin, Kurd dibin xwedî bandor li rojata navî. Ji ber vê yekî şansê dawî dane AKP. Di vê pêvajoyê de AKP bi ser ket, bi ser neket darbe mekanîzmaya darbe dikare bikeve hereketê. Hevanno ez ji we re spas dikim. Heqeten hûn her hebin. Ji ber eleqeya we ji bo vê kanala me. Yani tişte herî xweş çi ye vê derê em zanin kesekî xerîb di nava me de tune ye. Kesekî xerîb were ji me fehm nake piştî du sê deqê din ew ê çi hev almalê xwe dayne û paşê bireve biçe. Vê derê kesekî ji me aciz ve tune ye. Çünkü vê derê em dijberiya Kurda nakin. Em heqaret li kesayetên Kurda nakin. Em hedefa xwe dizanin, armanca xwe dizanin, em zanin em çi şîrovê dikin, em zanin em behsa çi dikin. Dostê me jî, dijminê me jî kifşe diyar e.
ji ber vê yekê kanala me kanalek pak e. Şîrovên pir xweş tên. Ji ber vê yekê dixwazim ji we re spas bikim. Ji ber vê yekê êdî em bûne weke bûne komeleyekî. Em bûne weke malbatekî. Pir kêfam dide ji vê tarzê re. Dibe ku ji ber evê hevano ji ber hesasiyeta meselê em hin li gotinan digerin ji bo ku em dilê însanan neyişînin. Ji ber vê yekê canan em zehmetî dikişînin, fikrê xwe komî sêr hev bikin û em naxwazin her tişt ji devê me derbike ve bawer bikin ji cî ku gotinê me derdikeve heta ber devê me dê hev elek hene. Heta gotinekî em ji devê xwe derdixin em di 10 eleka re derbas dikin heta ku derdikeve digêje ber we. Yani em ne ji wan însanan e ku hema bê elek gotin ji devê me derkeve û paşî jî em lêborîn bixwazin. Heta niha ji ber yek gotinekî xwe min lêborî nexwestiye naxwazim ji ber ku ez zanim çi dibêjim. Kesî naşikînim. Tiştî ku canan hestiyarî dibêjim, cana ku dema hêrs dibim dibêjim jî dîsa jî difikirim dibêjim. Yani normal mala we ava hûn her hebin. Ez xatir ji we bixwazim sibê dîsa serê sibê em ê bernameyekî têr û tijî ji we re pêşkêş bikin. Xatirê we silav rêzevanda. Tiştê me ji bîr kiribin mümkün e hebe lê tişt nabe. Em ê sibê ji we re bêjin.